وەکێک هون هاتي دي من انداجه دبینن ev der Newroza İstanbul'e gel ji çar aliyên İstanbul'e ve ber bikada Newrozê ve dimeşin em ê niha ji gel bipirsin daqaz û peyamên wê Newroza 2021-an çi ne? Em mecburin em wê qewîtiya xwe bicih bênin vê qewîtiya got şêr şîret almetkin dibe divê hûn serhildanê bikin divê dayîk bimeşin divê dayîk li ber xwe bidin mecburin em ber xwe bidin her kesekî ji xwe re dikin em neş kesî re dikin em serokê xwe dixwazin em barişê dixwazin em yê zîndana dixwazin got ew ji ser we herê serokê me ev çîka herê em şer naxwazin em şer naxwazin em naxwazin xwîn birjihê ew hedefê bigire dîşe te master bibî çî berek neke te partiya wî zehtir bibî bila keşwara wî gotinê nebêje yanî ez ê her defê bigirim û yê bête alê min veya ez wî bikem te bête kirine bila kes serî gotinê nemê te sekinî ji vak bin tecrîtekê dane ji bo ku tecrît bêş kandin ji bo ku tecrîtê bê çirandin îro li qadê Newroza yê bersivekî bêtin dibin wesiya işte Newroza 2021 de jî yê ev peyam biditin desthilatdarê ku dixwazitin cevakê bifatisînetin hîn jî dizane ev demekî dirêja qala girtina HDP dikin dîroka tekoşîna Kurda da heya niha bi gelî siyasî partiyên siyasî hatin girtin yên Kurda hatin girtin lêbelê her tim Kurd bi awakê temsîliyetiya xwe xurtir kir piştgiriya siyasetê xurtir kir û hat xwe li parlamentoyê da bicih kir îro jî dixwazin HDP ji parlamentoyê bavêjin dixwazin siyaseta Kurda pêşa siyaseta Kurda aseng bikin dixwazin partiya wan jî bigirin lêbelê ev ne çareseriye ev nikaritin pêşiya tekoşîna bêjim te azadiyê û aşîtiyê û demokrasiyê bêt girtin bi van awa bi van polîtika bi van êrîşa em yan rast em bêjin de qadê Newroza em ê bersivekî bi vî awayî bidin AKP û MHP Newroza 2021-an bi duruşma em bagirê Newrozê berxwe bidin em ê azad bibin tê li derxistin dehpeyvînên gelên li vê qada Newrozê ji zêdetir peyamên azadî, aşitî û berxwedanê hene. من باطنی دنگ امریکا استانبول